Azad Mehdî yê 24 salî yek ji wan çar kesên sivîl e ku di êrîşa esmanî ya Tirkiyê de hatiye kuştin. Dayika wî piştî dengê bombeyan bi lêz çûye cihê bûyerê. Kirêmê xisî û raba min kirêmê ça safê ça emiliyê şûla bi xwe dindaka da ez şûl kê ya nayê çûy me nazan ku kî ve ça cil. Bavê Mehdî dibêje ji ber êrîşên esmanî bajarê wan bûye wekî zindanekî xelk nikarin herin çiyayên li derdorê Şeladizê. Çi pêşî nabît. Em neşîne ne hikmeteka Tirko neşîne PKK kê bin teraşo. Me şonê dibana nemane. Hikmeta me jî piştevaniya me neke ku bijîn lê çinkî ne derê eve jî nîne. Ya diyo min em ê taplê kir wekî zindanekê be. Em ê hepsê be. Hereke me nîne. Cumhuriyet bêjne me her gava hîn çina sala sema sûdî xwe herin. Heta ava mayî kireka de me çîne wêrê bizivrîne. Weko dêrê jî nîne. Bavê Mehdî bi xwe pêşmerge ye di taziya kurê xwe de pêşwazî li mêwanan dike. Ev ez du mizarat ha şilazê hana kirin. Sevan qeziya, sevan şehîda. Bes çi pê nade. Ma ez ê bêjme lijnê, lijne dê bête liwê, liwê dê bête edayê kîzî heta cihê te fermande, fermande bo min şiket. Tirkiye bi awayekî sîstematîk êrîşî bingehên serhilderên pkk li Tirkiye û Herêma Kurdistanê ya Iraqê dike. Navçeya Şeladizê di bakurê Herêma Kurdistanê ya Iraqê de ye û nîv saetê ji dûrî sinorê ye û bingeheke leşkerî ya Tirkiyeyê ye. Roja Duşemê rûniştvanên Şeladizê xwepêşandanekê li dar xistin ji bo rewşa tunebûna ewlehiya wan. Li gor rojnamevan Peyber Ertûsî ji sala 1991 an vir ve 52 rûniştvanên Şeladizê ji ber êrîşên esmanî ya Tirkiyê li dijî PKK'ê de hatine kuştin û dibêje ev êrîşan bi bandor e li ser ekonomiya navçeyê jî. Daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku îdaneyeka rast û durist ya va operasyona biketin, çunkî xelkê vê menteqê qurbaniyeka zêde zêde ya mezin a dayî, bigire her şerê DAIŞ'ê û şerê di nav xweyî û heta digehîte evr û. Roja Înê Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyaniyekî belav kir û kuştina welatiyên xwe şermezer kir. Her wiha Herêma Kurdistanê bang li Tirkiye kir ku rîsk ji xaka Iraqê bigire û pkk ji pêwîste wan navçeyan wala bike.